Nivîskar û rewşenbîr, helbestvan, romannivîs, partiyên siyasî, nûnerên civaka sivîl û her kesê ku îro amade bûyî bi me re ji bo ku em bi hev re romana siyasetmedar û romannivîs Telal Mihemed wek ku dixwaz bê bangkirin Mam Telal romana wî ya yekem ya bi navê Ethiqub ser xêrê be. Berî ku em dest pê bikin em bi hev re xuleyek bêdeng li ser giyanê şehîdan rawestin. Şehîd namirin. Bi rastî dema ku ji me hat xwestin mamoste Telal gel ser me erd kir got ku em dixwazin ku diriya were em jî kêfxweş bûn. Însanekî siyasetmedar bibe nivîskar û binivîsîne li ser êş û azarê xwe, êş û azarê civakê. Dema ku binivîsîn em jî pir pê kêfxweş dibin bi rastî. Ji bona vê yekê jî me wek Yekîtiya Rewşenbîrên Cezîrê cihê şanaziyê ye ku dema nivîskarekî me tiştekî binivîsîne em jî bibêjin temam e, em jî tebenî dikin û em bi vê yekê radibin. Li ser vî esasî çi kesayetekî rewşenbîr nivîskar, Heta ge ne endamê yekitiya me bijî, li cem me wek endamê yekitiya me yê cihê rêz û hurmetê yê. Ciwaniya me de dema ku me dixwend, me roman dixwendin, me şi'r dixwendin giş bi erebî bû. Û 14 sala ji xwendinê û du sala jî ji ji mahedê û sê sala jî cam'a jî giş bi zimanê erebî bû. Min çi qeysê hewl dida bi rastî ez zimanê kurdî binivîsînim lê bes min nikarîbû. Bi rastî min nikarîbû. Yanî dema valabûnek baş jê lazim bû ku merov zimanê kurdî binivîsîne. Yanî romana min ez naxwazim bêm bera teşwîq li cem wan ji ber nav bi xwe mişewq yanî ez xwe tê de hemû tişt tecsîd dibe yanî girtina min û di zindanê de û di munferîdê de û ew xaçirêka hanê û ew Thuqba ku biçûçik ku ku ronî tê dihat min ji xwe re saet tê dieyar dikir ji bo ji ber saet tune bû û dinya şevreş bû. Destpêkê yanî hinek rûpelên ji jiyana min in wekî ey ciwanek wekî kurdekî koçber bû ji sala notî di çû Şamê kar û xebat kir piştre pêşketin pêr çêbû malbata xwe bir mala me bû wek navendeke ji çandê navendeke ji rewşenbîra navendeke ji xwendekara navendeke ji hunermenda bi rastî. Niha îro yekemîn em zezê bikim li bexçeyê xwendinê li Qamişlo bi alîkariya Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê ji xwe me li çapabxaneya Herekol li Dêrikê min çap kir. Li ser atiqê xwe yê şexsî min çap kir. Yanî ti sazî ti muesese tebenî nekiriye. Ji ber lo min ser atiqê xwe yê şexsî min çap kiriye. Bîranînin yanî gelek tişt û heta hevpeyvînin bi ew kesê ku çanda wan û nerînê wan di hepsê de ne wek me bûn. Gelek yanî geftûgot navêna me wan çêbû. Ev ya giş di romanê me hatiye zikirkirin.